Evet programımız e, dediğimiz gibi e, devam ediyor. E, Guldexûnê bihar zû bû, pişt nêrgizê te hatibû. Kerbê gulan te ve bibû tu bike girî Guldexûnê. Guldexûnê bejin bilindê Çavêt reş in vêt miqandî. Guliyêt sor vêt bizdandî tu bike girî Guldexûnê. Guldexûnê tu kîvî bûy. Ser va razan tu şîn bûbûy. Pancarçinan tu çirî bûy tu bike girî Guldexûnê. Guldexûnê pervedenê. Gul yek sorê ser gerdenê Di nav wan gulan gulek tenê Tu bike girî Guldexûnê. Guldexûnê êvar zû bû Roj çû ava Xem ket dila Tu dîsa mana û kula Tu bi xwe dike êdî bes e Êdî bes e Neke girî Guldexûnê. Wey dinyayê wey dinyayê bêwefayê wey dinyayê wey dinyayê wey dinyayê bêwefayê Wey dinyayê wey dinyayê bêwefayê ma tu nabînî li ser serê me talan e. Ferman e, fermana Nemrûda ne hey dinyayê. Gundê me talan kirin, malê me xiram kirin, birayê min zawayê serê salê, xweş mêrê mala bavê min qetil kirin hey dinyayê. Bi Xwedê ez dizanim cana dilê min, birayê min, nazik û nazdarê min çû carê dinayê. Mal û maldarî hemû bû xewn û xeyal hey dinyayê. Ax dinyayê wey dinyayê hey kadîna berbayê bû kesê nemayê Xweş mêran li te bar kir ax zaliman li te danayê. Belê gelê temaşewanan bernama şev roj ewro ji devera Geverê ber Çiyayê Mor vê derê wekû goti ser çiya mij dûman e. Em vê derê ne û Yaşam TV vê derê ka gelê vê derê tê Çiyayê Mor çi diket, çi kar tînît, çi de çi pancar çi pancar diket ew ciwaniyatiya vê derê Ew cindatiya vê derê ka em bi we bînine ber ekranê ka çawa nin gelo rastî ew dere gelek xweş e. Wekû bêjin biheşta ser dinyayê ye. Rastî bihar tiştek gelek xweş e. Zivistan jî hind nexweş e. Ber vê çendê em dibêjin silav ji we re û bernama şev roj bin çiyayê mor. Evet. Şu anda Mor Dağı'ndayız. Ve Mor Dağı'nda karların erimesi sonucu oluşan derenin kenarındayız. Buz gibi su. Zaten şu anda. Sesi de insana ayrı bir haz veriyor. Yani adeta dinlendiriyor. Dilerseniz bir dinleyelim biraz sesini. Evet, burada Hakkari, Van ve İran arasında ortasında kalan Hakkari'nin en yüksek ikinci dağıdır. Yani Ciro Dağı'ndan sonra yüksek bir dağ. Ve burada insanlar pancar toplamak için gelir. Hayvanlarını otlatmak için gelir ve yaylaya çıkılır. Dolayısıyla Mor Dağı'nın güzelliği ayrı bir güzellik. Hani şair der ya Serê mij duman e ve ku niha hûn jî dibînin serê çiyayê mor e mij duman e. Dedik ya Mor Dağı'nın etekleri. Yani ilkbahar geldi mi Hakkari, Yüksekova, Şemdinli, Çukurca, Van, Başkale, kısacası doğunun hemen hemen her tarafında kadınlarımız pancara çıkar ve pancarçın diyoruz. İşte Mor Dağı'nda şu anda mendi ve soa toplayan bir bacımız var. Lêre mendê xirtket, soyê xirtketi, qewet bîte. Tu çi xirtke, xwişka me? Xwedê mendê ye soa. Çi dike mendê? Xwedê bo nav panîrê. Ke nav panîrê. Erê wala. Pîr nebiye mendê? Belê wala pîr e belê bo nav panîrê. Êdî tu çi xirtke? Êdî Xwedê ma mendê ye soa ma natî. Êdî o çiyane hûn çi xirtke? Xwedê ma mendê xirtken, soyê xirtken, çine nav pazit, têne ve. Êdî kîj pancar hene? Êdî Xwedê ma so mendê li vêrê hene. Ez çiya bû? Na wala siya bo rexê heye yê nizar. Erê Ev wala. mendê ye. Ev e mendê erê. A ev e bêjin ev hê mendê. Mendê bona panîrê gelek xweş e, gelek cindî ye. Maşallah hêbetê bilind bûye mendê. Mendê sorê xir diken, diben dikene na panîrê, ew panîrê jî çal diken heta zivistanê. Ha mendê xwe bigire. Peki mendê ma hûn pê kêrkî xir diken an pê sotarkê? Pê satorkê diken cava bo nav panîrê ye. Ha bona panîrê. Be ya dîtir ya me ya girarê cuda ye ya girarê sîx e hem. Ew li ber kev ya diken vê li vê derê nake. Mendiya bona girayê kev yan. Ya berê bo girarê bin kev ya diken. Ev ê bo panîrî diken dikene nav lorikê nav panîrî. Belê wekû me got wextê bihar têt gundî têne vê derê ji çiyayê mor ber xweşiya wê ber awa wê pezê xwe heywanê xwe tîne vê derê her karê wan vê derê ye. Ev dere biharê gelek hênik e. Gelek germ nîne. Ber wê çendî gundî tên aha wek tê hûn dibînin jî wê derê niha bo pezê xwe çê diken dikene hewş e. Pez tê niha gayekî bête vê derê pezê tê bikene vê derê wê gavê berx jî nav pez danin. Ew berxane êdî tê nav pez derixînin pez her roj tê bête dotinê bêrivan jî têne dotinê jin jî tên pez didoşin û tê dibînin aha bere xwedê kamyon jî hat ew tê niha pez doşin. Hûn çawa in baş in quwet bîtin. Rehmet dayî babê te ew neyxî. Xane hûn çi dikin çi nakin wî derê? Vallahi em ê hefşê çê dikin gur pazin xwe din tê de bidoşin. Ez bo te bêjim. Şevê tê te wê derê de pez. Şevê hefteyekî bexka me kena lê heta xwe deneyê ku de fêle dibin. Û rast û rast dekem pişte çolê. Dekem pişte çolê. Erê. Peki îro hûn ê berxa na pez dexin. Em ê berxa îro na pez bikin sibê tê bidoşin. Miya tê doşin. Ez hatim me wê derê baba ez me wê derê. Bêje tahu bêje tahu serbest. Xwedê tahu. Tahir çi dike? Tahir quwet bîte. Way quwetê xwe se sey min se çûy min hewalê se no te gela xêr hotî se çûy min hew ekîba xwe ya Yaşam TV ye se sey Em min îro hotî. hatine gundê Birdikê. Gundê Birdikê gunda gela xweş e. Em te binasin. Ez hewalê Tahir xelkê Birdik. Belê. Hûn îro çi dikin? Em îro têla pazı çêdikin, em pazı tê îro hos kin, pazê me tê bê te bê tê doşin. Hewteyekê tê pazê me bexkê me lê nû nû hew bin. Piştî hingî tê bexika lê bikin tê bex çine çiya paz tê heta payîzê dewam ke tişê doşin. Îro berxa hûnê na pazı deyxin. Em îro berxa na pazı deyxin, hewteyê ciyekê ciyê dem berdene nada pişt nûro. Ben he çi e çi şole hûn dike wê derê? Niha ew şole em bo biyan muhafeze dikin, hewşê çê dikin kî bişên pazı nada doşin. Paz bela nebin. Paz bela nebît, bizin nehlên, şan rehet bin. Bo rehetiyê. Belê bo rehetiya bêyan, şanan, zîndeganiya dinyayî. Ew dere jî gelek xweş e. A gela zozanê me wekî zozanê Feraşînî ne gelek xweş e. Zozanê me xelas nabin. Bin çiyayê mor e. A bin çiyayê mor e, ew rexe Başkala diçe, ew rexe rexê Îyanê ye diçe gelek xweş e. Belê, wê derê bila çiyayê mor e jî. Em zan dengê te ji xweş e to. Baca çi xwe ez jî mixtayê gund e me ca. Me jî lajekî nabêje. Lajekî çand wekî dixwaze. Evîniyê ya dengbêjiyê tu çi dibêje? Belê belê dê xweşatê zêndê re pişte. Û wekî pome çiyo. Baş. Weylî daim ku çiya bilindin Weylî min lo tena bînim. Weyê timê min go gul sor bîne Heylo dilo naçir bînim Wala min go piştî bejim bala te ya ziraça bi yê belek dê ma gulê enya kewer Ez ê rabim ramûstankê bîne ser can û cesederê min ewdala Xwedê heylo dînê ax li min lo nahebîne. Keçê dinê min got pozê mala babê te zozanê me cêrandin. Wê timê min got pozê gundê mala babê me an zozanan li çêrandin. Ax li min o çiyayê zozanê feraşînê Heylo dîno teno bîne. Ew helbesta ji mexsed selametiya hewlê senor bo temaşevanê Yaşam TV'yê em sipas dikin bo wan jî her kesekê jî. Gela spas dikim bo her kesekî. Ez spasiya te dikim. Saeta te xweş bît. Belê hevalê selam çawan in baş in inşallah. Te selam ke teşekkürî dikim Xwedê ji te razî bî tu gelek xêr hatê Welahi jiyaneke normal e cindî ye ez bo te bêjim em cihê pazmaz de çê dikin em ê pazde tê de bidoşin îro em ê berxana bigirin. Yanî karê we ser heywancilixî ye ser Karê me paz e heywan e başka tişte nîne. Yani Ez bu buharê hûn paz zistanê jî hûn razîn. Erê em buharê ve paz zistanê jî em de razî. Erê wala. Şan pazıya hêbetek heye baş. Ya baş e îdara me ser çê dibîn. İdare. Erê îdara me ser çê dibîn. Ez bu te bêjim. Buhara sala nû te gête mê de bigin cojî nibişê tê de bidûşin. Belê ev dere cihek ji gelek xweş. Xweş e de xweş e xerab nîne. Boran tên em digin be guhê be pazde co guhê tu xwe pazde do. Belkî guhê gela hene wê derê. Arê wilo guhê mişe ne guhê pazde gela dixwe. Guhê ge çi bû me nehêlo. Belkî salê çend zerê de te. Xwedê guhê salê 50 sal pazde me dixwe. Bo 40 paz miroke. Ay po 40 miroke. Peki ve ne kuş çi? Na ola me neşan bikuşan be eskerî neyê bişine çiyo bigerî. Heke jî vê gavê cilî dan tu. Ay ola cilî dan tilwît batola. Ne çike duyî biştê de çiyo batola hem bû mone. Heke ne hûnê hesaba gorekî denî da. Ay ola heke be yêdî nebo me hesaba do bû em newê. Şeyh Mus dengi te çamu Şeyh Mus. Zano, Xwedê laja nizanim. Vallahi. Ne xwe. Ola bu laja ne zano bu. Ne Xwedê laja me. Şon şon laja te zano bila bin dusî laja bêje. Mor Dağı eteklerinde çayın lezzeti hakikaten başka oluyor. Yani tamamen doğal bir ateşte. Kaynayan bir çay ve kırtlama şekerle Eminim şu anda sizler de ekranları başında diyorsunuz oh be benim yerime siz mutlu oluyorsunuz. Hakikaten bu çayın tadı başka. Doğal, doğal kar suyundan kaynatılmış bir su ve kaçak çay. Bir de İran şekeri kıtlama. Lezzetine doyum olmuyor. Çay ve hoş serkuç ki bêde kelandı cemo wê derê ber keviyê befrê ber ew awa tazî rûnêt vexwit çend xoş e. û pê xwe jî rehet wê derê çayek vexwit. Belê xana gel şivanan jî rastî gelek xweş e. Wiha çiya. Eca 400 gelek çend xweş e. Eca marin te xwe gel şivanan ne xweş e. Belê wele xweş e. Çend ji hûn çiya? Xwedê me heke. Çon e şivanetî çon e te xwedê. Wala cindiye. İçine bebazı xwedanê jî bibêjne şivan. Cindiye em çolê digerên, çiya digerên. Hemû he. Sirê naben gelek sor. Na, cihê me he, kolka me he, şêriş neke. Edî ben denyo ji xwedê bizanî. Şivan çon şivan. Xwedaş te razî tu ji baş li ser serî min hatiye. Eyvallah. Ewna berê şûn malê ketnî siya bûn. Ewa kolka Hesen bû berê. Ha kolka. Ez bû te bêjim şonetî gelek xweş e. Em berxewan e ewna hedi şon e. Tu berxewan e? Belê. Ewna şon e. Hûn peki gela zor ne şonetî? Nexê zor ne. Mû bizanî zor ne. Peki paz rehet rastî Belê rehet e paz. Çew me xweş e maşallah. Çew me gelek xweş e. Paz neda rehet e teno e. Qet em pê rehesiz nabin. Hoşekanî kerem ken. Şivan tu çon? Başım gel hesabı sana abi. Tu çone? Gel xیر تو اب اکیبا خوب است چو. خودی باشه شکر در باز که نه. Peki گوی کنه گوی. آرا ساعتی نه بله. چیزا گوی که چه؟ گوی شونه. Yani ترسا شونه مازن از بیشم گوی گه. Goya sayma boşum bedeni de dişt. Bale, Kongola. Peki ey pirsa gibi Ha. Mesela çend mehun busna bapazı da? Şeş meh. Çend ünü ve geni sola keşeş meh? Yani hakkı hakkı ve çiye? 18 milyon. 18 milyar. Ha. De pazı da ne an? Ne parti de. Bey kort da. Bale kordu. Yani bey kort da hakkı şona kort da ne? Belê niha para para belê. Niha seyê şon 18 milyon danî de. Sey şona 18 milyar. Şeş mehun. Bale. Mehva keyte 3 milyon. 3 milyar. Belê 3 milyon. Boş. باشه بطالتی چیته شول چنیا عمل چنیا ام ها شانه خونه پازی گندیاله یعنی پازی مجنا دوا ام ها بخو بخوتی نه یعنی گندی نه ایوالا Boş hadi boş. Ej 3 milyar jhe boş meh. Bale eyvallah boş. Çend zoru kenete? Çor. Çarpı çıkar. Bale. سه زارو هنه O da sen. اما یک De boş. İro ez bêjim te bex kon nado derî. بله یوکتی بحکا نو دخنی Çi bêjin ew heye? هوست کن دی بحکا هوست کن یوکن هوزه. بله Belki hatta ne bexik nado zor nebû mesela. نخی زو نبون بخک ناشیه دا مثلا قلا دبن دی Tê dibin. بله زو زخم دم بله دی نهایی دمی لی آیرمیش کن دو روزانه کی سه روزانه کی بعدنی دو حتی ده 15 روز دی هم یک سال وقت نه بنا نوشیا بله نه چه دا نه ترازه نه دا Yani un roj saat çendî mesela rabin? Bû çar mesela. Saet çendî hûn hişar dibin paz dibene? Em saet pêncê rot bin, pêncî şefeqî. Heta saet çendî? Heta saet heftê şevî. Maşallah. Belê. Belkî şevê hûn çi dikin? Xwedê şevê em pazı şorin. Hinde me rozîn, hinde me lê şodin gwek nexwe. Nobetê dike. Erê. Nobeta çend saet e? Nobeta me heta saet 12 yek, heta saet 12 de jî heta 5 yek. O zaman ey 12 de nobeta zotir e. Erê wala zotir e, sora. Sonra hem jî wê çaxê çaxê xewam û gera bêt e. Belê. Şibe ez keyî lê hema kene du saet du saet. Sene ra bê dema mirov fêle bû gelek zorî ne. Wana xoş e. Fêle bû hefteyek hefteyek. Şevê 4 saet em rozîn basa, 3 saet 4 saet basa. Ey malê wallahi ve hûn wet bêjim dilê min çitî diha. Em zo şevke gelwe bê. Ha min hat dilê min bişte çimdiya nihiya kî bikujin bînim hema heyfin hişto zûya poyzê em ê adî bikin. Tijin heliye. Sene ra bên he kev hêt ketin. Çaxê ke kuştinî ne. Çike destê xwe nade heta payîzê. Yani ewan lê hişa bin rast pêşte. Her çi tişta bête pêşiya. Ülke bu çi ino mesela eve karı rast. Ev hêke sîrek lê dane. E hêke sîrek. E dostîko sîkone ya hêkone. Ev Raif ew hebîne nêzik ber xwedê hêke na dosîrkê de çêkirîne sîr lê dayne ca maşallah xoş e. Jî maşe enê sîr lê dane. Ew jî dîsa maşe sîrik lê dayne. Ew jî sêrkê sorkê birinc. Ew jî goştê mêşkê riziye. Ew jî birincê İranê ye. Birincê birincê Sadrî ye. Belê Sediye birincê Sedî İranê ye. Afiyet bît. Kem ken af. Wala em ê dostîka sê maşan bixwe ev nehev gele xwe. Şêx Mûs nanê şanan gele nexwe babo şan. Mala te nabî insan bê Wala. nabîte. Zindanî me zindanî me hewar gundo ez hepsî me leber hikmê ebedî me qedera Xwedê ve razî me. Heta ez sax bim na rûmeta vê dinyayê, edaleta sacû hakimê welatî dişkestî me. Zîndanî me bo min bêjin, rojê zîndanê dirêjin. Ez derdê xwe kê re dibêjim. Hazlî edebî dikin. Edî edî hem. Edî Xatana xare xwe na. Mesta xata te got geleje. Babana çûyê te. Gela xêra desta çûyê. Belê gelê temaşanan niha em hatine gundê Kêrvanis niha em na pazê wan danin. Milekê pazê doşin milekê jî em ê guh bidene dengekê ka jinê Kêrvanis çi dibêjin, dengê wan çawa ne, ji me re Yaşam TV ji we re ka tu çi bêjît. Belê xwişkê kaka em te binasin. Ez ê laja Mominê bêjim. Ez hendekê jî ez zanim. Ema se xatira te ez ê di sê kelîman bêjim. O zaman mikrofon bila te kerem ke wê derê bêje. Kerem. Kerem. Ne çem wê derê rast. Tamam. Bêje. Mominê te kir te kir yar momina min. Mominê te kir te kir yar momina min. Bêriyan bextan te kir yar momina min Momin yar kaşewanî yar momina min Berxê ka ger beranî yar momina min Her kerê hatiye danî yar momina min Mominê Teker teker yar momin dayê. Ah xalî vêne me çi. Sene kişkî. Ez ê uceyê keyê. Zindanî me zindanî me hewar gunda ez hepsî me li ber hikmê ebedî me qedera Xwedê ez razî me heta ez sax bim nawe rûmeta wê dinyayê edaleta sac wê hakimê welatî dayê dilşikestî me Zindanî me bo me bêjin rojê zindanê derêjin ez derdê xwe kê ra dibêjim. Xwedê dî biya me çû eneşîn. Sistan kayê kî ji te jî. Hema dikevin. Xalid Lê lê gelê xuşka me ne lê. Navê te çi ye? Navê min Sîsen e. Xuşka Süsen. Belê. Çawan derbas dibî karî piçek basê bêrê bike. Baş e. Bêra me zehmet e em ser banê îsû ziyan tên rihî xweş ne. Tu ya kî derê? Ez ya kampoya Uremoyan im, kiçika Hisên im e, kiçma me Hemîdon. Belê, Hemîdo. Belê, Hemîdo. Eyala Ebû ji dihîta min Ebû kampê ye. Belê, Kurdkî Emînî ye. Rojê çend pezan doşê? Xwedê ez şêstan hewtêyan doşim. Belê. Ê baş e. Kanê wen elê ye, xwişka min elê ye. Ku elê wer. Welê welê. Gelin gel. Tu çend pezan doşê? Ez pênce pezan doşim. Pênce pezan? Belê. Ev buka te ye? Belê. Tu lê memnûn î? Erê wala ez gelek hez buka xwe dikim. Buka min kêrhat ke. Te çend pez dot? Me pênce pez hebû dote. Bûke ji pêncan Ez sat pazı doşin. Sat. Belê. Maşallah te bûke zîrekî na. Ey Allah bûka min kê hat ke bûka min zîrek e. Ez lê memnûn im, ez gela lê razî me. Ez gela hez jê dikim. Ez xeş hez kar xalê xwe jî dikim. Ev kiçmeta min e jî. Ez qavbana de. Kiçmeta min ya liha ye. Em bêjin ev metê. Belê bûkê wextê te şû kiri. Te gote xesûyê ez naşim pazı nadoşim tiştê he nakem ez ê tenê mal de bim. Ne ala min gote hemiyê şikem ez ê biçim. Te got hema çi işê te bêje min ez ê. Ne ala. Wa. La saeta te xweş. Em te pîroz dikin. Xwe dişte razî bî. Buka ha buka porê erê. Tu çawa ne baş. Xwe dişte razî bî rehmel dayê bavê te. Tu ji xê hatiye? Xwe dişte razî. Kanê hûn wextê Têne bêrê piçek bi me basê bikin, kengî tên, çawan tên? Wala em saet donzdeh tên. Pêş soziyan tên. Ez ji bo deh bizinan têm. Me pazê xwe firotiye ey Xwedê. Bo çi firot? Bo çi firotiye? Wala em me ji bo keyfa xwe firot. Bo keyfa xwe? Ey wala. Belê. Dengî te ji xweş ne? Ha. Dengî te xweş e? Ey. Lojekî. Ne wala loje ne nizan. Me jî bo me lojekî bêje. Xwedê loje nizan. Bo çi? Ne xwe ne nizan. Dengê kiçmama Hemîdo nexweş. Kanê ve kesk sor zer kötü elê. Tertuş. Belê. Kava elê. Kava kesk sor zer tatmış kever. Küçük kava. Kanê ve elê. Ver elê ver. Tu ya kî derî? Ez yekî yanistin xuşka Hamid im. O ser çawan. Xwe tişter. Pazan doşe. Pênce pas her duş. Ez xuşka xwe di. Pênce an te an te xuşka. Em pênce han duş. Toplam pazıya çend em? Şêst hewtê he. Deyna zaye be. Peki bere xwe ne yaşam tî? Ey wallah ez gel heşî dikim. Kiş programê kiş programê zêde. Yaşam tî yê programa te. Şehîdî hindî min be xwe de nedigot. Şêrî nexweşiya bi hendê. Ey wallah şehîdî min gel be xwe de nehat. Kiş lajê di gel heşî dike? Xwedê hema hemiye hemî gel heşî dike. Ama çok yê ebû. Yê ebû. Ey wallah. Ebû çaw kutik tê te bîne millet hemî heşt et ke to. Erê û ne? Ey wallah. Peki kötü em te binasin ko vera vî derî. Nû Leyla. Leyla tu yekî Leyla. Ez ji kampa ya şuke yanım ya jê. Hûn kampa şuke hatine lê. Belê. Ez jî xaza Hemîdo me dayika min Oyama ye. Ez doskî me dayika min Oyama ye. Dayika te kî şikene wî bijî. Day nû dayika min Zelîxa ez gelek silawet xwe bûm eqeba xwe hemiyan tişînim. Ez destê dayika xwe maçî dikim dayika min wê eyaqê. Ez gelek silam bûm malbaba xwe hemiyan tişînim. Ez destê wan maçî dikim. Ez gela spas dikem tu gela xêr hate ser çawan hate. Tu selam bo kê rê dike? Vallahi selam bo tun arkadaşê te hemiye rê dikem. Ez çûyê kerxalê xwe maçî dikem. Tun arkadaşê te selaman lê dikem. Ez memînim. Edî vallahi xal û tanişîn me hema te neodane. Qabana xalê xwe bibim inşallah. Kanê em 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 ê şowana jî. Kanê em te binasin. Ez bike. Tu selam bo kê bêjî? Ez selam bo bütün Türkiye'ye dike. Bo miletî ve. Milet. Mesela akrabayı te der hene? Ne Allah. Çûne şehrê mezin. Ez selam bêengê xwe dikem, xwelatê xwe tekem yê cihê nişiyê. Ez gel hez dengê kozû dikem. Ez gelek selam mala bavê xwe rê dikem. Mala bavê min geran e. Destê destê dayika xwe maç dikem yê bêengê xwe maç dikem. Silavê min bo hemiyan hene. Bi xêr hatiye ser serê me ser çavê min. Belê şivan. Belê. Tu yê kî derê em te binasin? Xwedê Silopya, Şirnex. Tu çawan bûyê şivan? Xwedê em sê milyara bûne şivan, çere nîna û îş nîna û. Vallahi. Erê valla. Mehê sê milyar? He. Sê milyar baş e. Valla hindika xeydixa malê dernakeve. Çend pas be? Hezar pas. Hezar pas. He. Ka çi strana nizane? Na valla heniz strana. Na valla. Ka silo siloyekî bo Silopiyan rêke. Ez bütün bir Silopya silava tinêrim, silavê xwe bo we tinêrim. Delalem way delal delalem way delal delalem way delal delalem way delal delal ez nemînim ez nemînim ez nemînim dewrê şalala dewrê şaberxane latine nel çayîne Dewrêşa berxane latine nelçoyînê Xwedê xirakî keçika cînara me xebereke ji nexêrê miranî Diga dewrêşê dilê te derê mala bavê te peya bû çayê Ez nemînim û ez nemînim dewrêşa lolay. Delala dewrêşa berxane latine neçayîne Delala dewrêşa berxane latine neçayîne Xwedê xirakî keçika cînara me ji xebenekê nexêrê ji min ranî Digo dewrêşê dilê te derê mala bavê te peya bû çayî. Ew ê gavê çavê min stira ezmanî bi mayî Xatirê bi xwestî bi nav û kalê cana Ez nemînim û ez nemînim dewrê şalana Awa gundê me çi xweş tê were lê were lê Awa gundê me çi qas xweş Şêrînê şerbeta min ê hawa gundê me çi xweş tê were lê lê were lê hawa gundê me çi xweş tê Şêrînê şerbeta min ê. Sevdiğim kız gelin olmuş Benim değil elin olmuş Beyaz gelinlik içinde Bana bakar ağlıyormuş Beyaz gelinlik içinde Bana bakar ağlıyormuş Gitti yarim gelmez geri Bu sevda öldürür beni Muradına ermesinler Yardan ayıranlar beni. Yazımız kara yazılmış, alın yazımız karaymış. Gelmez olaydım dünyaya Dünyada ayrılık varmış. Olmaz olsun böyle dünya Kaderde ayrılık varmış. Gitti yarim gelmez geri. Bu sevda öldürür beni. Muradına ermesinler Yardan ayıranlar beni. Gelo niha jî em devera Başkalan gundê Çardîran ne. Çardîwar ey? Çardîran. Çardîran. Yani ev Çaldıran ne, Çardîran Kurdî ye. Gundek Başkalan e, gundê eşîra Pinyan işe ne ve? Em niha ji vê derê ji malekî ne, em hez kin binasin. Ew jî ser muzîkê ji wekû bêjîm malbat, bira heta birayê piçûk li ser muzîkê karê xwe rêve diben. Em hez kin binasin ka dengê wan çawa ne, kê ne. Rastî ez bawer im dengê wan ji gelek xweş in. Belê em te binasin. Ez Menaf Şahsiwarolî. Belê Menaf ji gundê Çadiranê belê. Belê Çadiranê. Ka xwe de nasînê hûn çend bira ne? Em pênc bira ne. Belê. Em bêje 17 18 sala tehmîcîtî me dike. Belê. Hema gel tehmîcîtiyê me dest wê de muzîkê jî. Yani wextê we erebe çêdikin we berda muzîk jî digot. Me eynî berda muzîk jî digot. Êdî hewesê me ser bû me îno mecbûrî xwe muzîkê we jî kir. Rastî şola wan ji karê wan ji gelek karê girîng e. Wekû bêjî emegek rast e. Xweha ji eniya mirov e. Ber wê çendê ez bawer im dengê wan jî hindî hunera wan xweş e. Ne weye? Wellahî ci bawer im tê dilê we bît. Çûme Mûşê Mûşa şewtî lê asê asê wasê. Çûme Mûşê Mûşa şewtî lê asê re bencarê. Hewşa mixtêr oda keşîş Baxçê tirtirî û dare Sediqey ter dewetê nelê Ser bar bin bar hinarin Qelenêrindey qelenê asey Qelenê yarê sedikare. Çûme Mûşê Mûşa şewtî lê asê asê asê. Oda keşîş baxçê mixtêr baxçê tirtirî û bîye Sediqey ter dewetê nelê ser bar bin bar hirmîye Qelenê dînê qelenê yarê qelenê asê sed zêre Çûme Mûşê Mûşa şewtî lê asê asê wasê Çûme Mûşê Mûşa şewtî lê asê re bencarê. Hesreta te dilê min dayê Bûye birîn canê min da Evîna te çi giran bû. Xunaw dike û dilê min de Hesreta te dilê min de Bûye birîn canê min de Evîna te çend giran bû Xunaw dike û dilê min de Were yarê ez bê te me Ez dîsa bi soza xwe me Tu dil nede yeke dinê Ger tu nebî ez tune me. Helbest çêkir bi navê te Çiqa xweş bû evîna te Min xewn û xeyala xwe dî Destê min awa destê te Helbest çêkir bi navê te Çiqa xweş bû evîna te Min xewn û xeyala xwe dî Destê min awa destê te Were yarê ez bê te me Ez dîsa bi soza xwe me Tu dil nede yeke dinê Ger tu nebî ez tune me. Evet, son olarak neler söylemek istiyorsun sevgili Berfin? Buradan bizi izleyen herkese selam gönderiyorum. Özellikle Yaşam TV'ye selam gönderiyorum. Şev Roj'a selam gönderiyorum oradaki herkese. Bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Rica ederiz. Yolun açık olsun. Amin, inşallah. İnşallah e, basamak basamak İnşallah. yükseleceksin. E, daha gençsin. E, daha e, önünde e, çok yol var. Tabii canım. Onun için sabırla e, mutlaka e, devam et. Belê hevalê Mikail e, topa Saddam bila çi kesî negîte. Belê ola bila dijminan bigî, bila yên neyaran bigît, bila bekowan bigîrît. Ma ne be? Ka tu çi bêje? Em hatine dawiyê bernameyê. Belê hevalê ca tu li wir heta bira ser çavê me ser serê me hatî te ji şeref da me. Em bira silav û rêzê xwe li Ayla Yaşam TV re dişînin. Li Yaşam TV hakina ji boyê me alîkarî televizyon vekir me re dibine yardimcî. Ev tiştek zehf mezin e. Gerçeka Xwedê jî yê zane bizan be zate tiştek zehf mezin e. Em bona Yaşam TV ailesî em selamê xwe silav û rêzê xwe hemû kara dişînin. Hevalê min ê Mûrat Xelqê Qarayazî ew jî nêwanê min ser çavê min ser serê matiye. Xalê min Dengbêj ser çavê min ser serê matiye. Hûn jî heval hatine me tenê nehiştine hûn ser çava ser sere hatine. Em silav rizê xwe miletê xwe re rê dikin. Li Wanê, li Îstenbolê, li Iraqê ku derê miletê me yê Kurd hebe em silav rizê xwe li hemû kara rê dikin. Em destê mezinê xwe maç dikin. Em çavê piçûkê xwe maç dikin. Şukir ew hene kî em jî hene. Şukir ew hene kî em jî hene. Belê em spasiya te dikin. Sağ ol spas dikim. Zor spas dikim. Te jî ve kiribît her bijî. Zor spas. Belê gelê temaşwanan vê carê jî em dîsa hatine dawiya bernama xwe yêka dinê. Em dibêjin qusûrek me hebît bibexşin. Wextê bêjin eve televîzyon e wekû bêjin bername ye kêmasî çêdibin kêmasiyê hebî bibexşin. Em dibêjin vê garê xatirê ve bimînin xêr û xweşiyê de heta carek dî xatirê ve ser çawa ser seran xêr biçin.